êrişên dronî yên li ser Iraq û Başûrê Kurdistanê berdewam dikin. Şevaborî dîsa bi dronan êrişî Hewlêrê hat kirin û sîstema parastina hewayî jî bersiva êrişan da. Piştî êrişê li ser asta navxweyî û navneteweyî pêleke şermezarkirinê dest pê kir û aliyên cuda êrîş bi tundî şermezar kir. Şevaborî dengê çend teqînin bi hêz li asîmanê Hewlêrê hate bihîstin û şêniyên wî bajarî bi temamî deng bihîstin. Ji aliyekî ve destpêkirina rêza êrişên asîmanî yên Amerîkayê li deverê, herwiha armanckirina berdewam a bingehên sarbazî yên Amerîkayê deverê rûbirûyî teqîneke mezin kiriye. Şevaborî di ji terora Başûrê Kurdistanê têkilderê êrîşan daxuyaniyek da û got hêzên hevpeymaniya navdewletî li asîmanê bajarê Hewlêrê operasyoneke serkeftî encam dane. Li gorî daxuyanî di navbera saet 20 û 53, 21 û 20 deqeyan de, heşt dronên bombekirî berî ku bigihêjin armancên xwe ji aliyê sîstemên beravaniyê yên hevpeymaniyê ve hatin şikandin. Li gorî daxuyaniyê di êrîşan de ti qurbanî çênebûne û rewşa bajêr arame. Di heman demê de rêveberê balafirgeha navnetewiya Hewlêrê ragihand ku firîn û daketin li gorî bernameya xwe tên kirin û qeda hewayiya paytextê bi ewle û normal e. Ji aliyekî din ve Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî li ser hesabê xwe yê Xê peyamek weşand. Di peyama xwe de êrîşa dronî ya Şevaborî ya li ser Hewlêrê şermezar kir. Zeydî di peyama xwe de destnîşan kir ku ev êrîş hewildanê şikestî ne. Ji bo karwanê avakirina dewletê û aştiya civakî têk dibin û ev peyam da. Ev cure hewildan nikarin vîna gel û xwaragiriya wan ji hev bibin. Em bi tu awayî çavê xwe ji van kiryara nagirin. Her wiha Zeydî ferman da hemû sazî û dezgehên ewlehî yên peywendîdar ku ev ahengiyeke tam li gel hêzên ewlehî yên Başûrê Kurdistanê bike. Da ku rê li ber dûberabûna êrîşan bê girtin û rûbirûyê her grûpeke deryasayî bibin. Îro jî çavkaniyeke ewlehî yê Iraqê got ku tankereke petrolê li bendera Basrayê bi dronekî rastî êrîşê hatiye. Lêbelê ti ziyan çênebûye. O piştî vê bûyerê pêvajoya barkirin û hinardekirina petrolê li benderê hatiye rawestandin. Ji aliyekî din şirketa dana gazê ragihand ku wan ji ber sedemên ewlehiyê hilbirîna gaza li qada Kormorê ya li parêzgeha Silêmaniyê bi awayekê demkî rawestandiye. Ji aliyên komên çekdar ve êrîşên bêpîlot û mûşekî li ser Herêma Kurdistanê tên kirin, bi taybetî li ser Hewlêrê. Lê tevî vê jî heta niha ti aliyên berpirsiyar van êrîşan li xwe negirtiye.